Tiştê ku kardolojîst an ku doktorên dil niha dizanin ew e ku kesên pirsgirêkên dil hene, dê rastî rewşên me tirsîdar bihên eger tûşî vîrusa korona bibin. Herçende gelek kes hene ku vê yekê nizanin. Many people know that it affects the lungs. Pir kes dizanin ku bandora wê li ser sih û mêlakê heye, lê dibe li ser karkirina dil û mekanîzma xestbûna xwînê jî kargerî hebe. Ev hemû dibe werrastî metirsiyeke mezin ya nexweşiyên dil û boriyên xwînê bike. Dibît ku pandemiya Covid ziyanê bigehînîta xwediyê wan kesan yên ku dilê wan saxleme jî, heta eger çi nîşanên wê li wan kesan diyar nebin jî. Kesên ku tirsa wan û yên torene hatiye çespandin ku her du rastî xestbûna xwînê tên ku dibe bibin sedemên celteyên dil. Doktor Anderson dibêje ev rast e heta ji bo wan kesên tendirustiya wan gelek baş e berî ku tûşî vîrusa korona bibin. Em nexweşan dibînin ku dibe ew tûşî vayrosê hatibin, bê ku pê bizanin. Lê dîsan nîşanên masiyên dil piştî mehan û salan li wan derdikevin. Dibe ku karîgeriya demdirêj hebe li ser tendirustiya wan kesên tûşî COVID-19 bûne. Doktor Kapadiya dibêje hest û sûzdariya mirovan jî rolê xwe heye. Li gel celteyên dil nîşanên bilindbûna enzîmên xwînê li cem wan peydabûne herçende boriyên xwîna wan negirtîne û aloziyên lêdana dil hebûne û ev bi rêjeyeke gelek bilind çêbûne. Weke doktorî dibînin hin nexweşiyên dil tam ber û vajîne, lê hin jî newesane û dibe bibin sedema mirinê. Li navenda zanistên sexlemiyê li zanîngeha Texas li San Antonio, hin lêkolêr, antîbiyotik û dermanên nexweşiyên şekirê diceribînin û dide nexweşiyên COVID-19. Dixwazin bizanin kanê ev derman dê bandorê li ser xerabiya dil hebe yan ne. Antîbiyotik şerê enfeksiyonên bakteriyayî dikin. Ew li ser vayrosên weke ya COVID-19 kar nakin. Lê hin parçeyên biçûkên weke dindikên baqilkan di nava şaneyan de hene dibêjne mitokondriya. Mitokondriya hêzeke kîmyayî dide û gelek karên leşî çalak dike, ji wan jî lêdanên dil. Zana wiha dibînin ku mitokondriya ji corekê bakteriya çêbûye. Dibe ku antîbiyotik parastinê ji vîrusa korona bike û mitokondriya bi rolê xwe yê parastina dil rabibe. Lêkolêr bihîvîne ku kesên ji vîrusa korona çak dibin bihêne testkirin, da ku bizanin kesên bi dilxwazî hatine testkirin dilê wan bû demekê dirêj baş kar dike piştî ji COVID-19 çak dibin.